بری 5 سالان ji ser kaşê Miştenûr Daeş ragihan got Kobanî ket. Lê niha piştî 5 salan bi hezaran xelkê Kobanî şahiya dawîkirina Daeş li ser Miştenûr li dar dixin. Bi beşdarbûna gelek şande ji Bakurê Sûrê dema sibê da şahî hat destpêkirin. Beşdariyên şahê ji dengê Amerîka ra diyar kirin, gotelê serkeftina leşkerî li dijî Daeş nê weteya godawî li Daeş hat. Ji ber ku demeke dirêj Daeş li deverê ma û gelek şaneyên razayî hîn hene. Her wiha fikr û ramana Daeş ya radîkal kar û barekî pir jêra pêwîst e ta got xelas bibe. بێگومان داوبوونا داعش ئەو تێواتەیە کو ئەدی داوی لە شەرێ دیرەک تێکردن ئەدی وێ ئاسۆیên سیاسی yên nû dest pê bikin li ser asta hindirîn jî û li ser asta dewletên hawardor divê êdî yanî dawî li vê yekê bê divê êdî krîza heyî bi dawî bibe asôyê siyasî dest pê bikin. Mesele derbasî hindir masa diyalogê bibe ku dikanibin dawî li şanoyê razayî yên heyî li ser asta ewlekariyê dawî lê bînin û dikanibin çareserek siyasî bi rengekî nû ku Sûriya nû ava be. Li dirêjahiya 5 salan şerê li dijî Daişê da bi hezaran qurbanî hatin dayîn ta got ev serkeftin hat bi destxistin. û taybet hêzên YPG û YPG gopiraniya cangoriyan ji her du hêzanin. Fermandara YPG Kurdistan Serê Kaniyê dide zanîn. Gotsoza meddayî gelê xwe pêk hat û erka me ji bo parastina herêma Bakurê Sûrê dê dewam bike. بگمان وکو YPG وکو قصدی وکو ارتشا دموکراتیک یا سوریه دموکراتیک ما بد پاراستنا گلی خود و به پاراستنا هی به سرکفتنا و پیروزی گلی خو بکند با زدن لنگی و پراتیک هات ناویدن جبر گوت 2013 حتی نه شرکی برخودان روجاوت مشانش با پاراستنا چان و اخلاق و جواکی مسئول کی حتی پچک طلب کوینا مدهم کرنوی گلی با پارزن و سرکفتنا جر دیاری بک. Hêjaya gotinê goddiheyama hefteya borî da hêzên Sûriya Demokratîk bi alîkariya koalîsyona navnetewî devera dawî ji bin kontrola Daişê rizgar kir û tevahî rojhilatê Çemê Firat ji Daeş hat paqijkirin. Bi beşdarbûna şandeyan ji hemû deverên Bakurê Sûriyê şahiyek li Kobanî tê li darxistin ew jî şahiya bi dawîkirina Daişê ye. Lê beşdariyên şahiyê tekez dikin got Daeş leşkerî bi dawî bû lê fikir û ramanê vê rêxistinê demeke dirêj jêra pêwîst e ta got bi dawî bibe. Mahmûd Balî dengê Amerîka, Kobanê.